Îro li Bolindê taveka dijwar heye. Em di çile de ne lê wekî ku hûn dibînin wek rojeka biharê ye. Niha em rastî du ciwanan hatin. Em ê vêga wan nas bikin û lê binêrin ka çi karî dikin. Merheba ji we re, em dikarin te nas bikin? Navê min Berxwedan e. Berxwedan, tu çi dikî, çi karî dikî vêga? Em karê pez dikirin, me cih dadigirt ji pez re. Hûn cih dadigirin ne wisa? Erê. Ya cihê we dagirtî qediya û niha ji nû ve dadigirin ne wisa? Em havînê vî dixine vir, çila jî em dadigirin bû ku em vine xênî bine pez. Yanî niha ev dagirtiye ne di kîsa de ye ne wisa û bi bêra derdixin dixine kîsa de û ji vê de jî dibine cihê heywanan ne wisa? Erê eynî wisa ye. Erê. Baş e wekî dî hûn çi karî dikin? Wekî din em kayê jî ji wan re dadigirin û em îşê îşmişê erd merda dikin, em erda îcare dikin û erda radikin. Erê. Di vî karî de tu çi dikî? Tu bi xwe çi dikî? Ez bi xwe çi dikim? Mesela alî bavê xwe wan dikim çiwal miwala berdime mîzerê û tiştê wisa ew dikim, gîlîş gelîş dikim. Yani tu dibêjî di karê hîn piçûktir de min dixebitînin ne wisa? Mesela tu naçî ser traktorê ez bawer im. Na. Te li pişt mîbzerê gorî dihêlin? Erê. Eynî wisa ye. Erê baş e. Ka em te jî nas bikin. Navê te çi ye? Rêdûr. Rêdûr. Ka tu ji me re behs bike. Tu çi dikî? Wala em jî cihê pazê xwe dadigirin. Havînê çinin pê bîçera. Dixine virê pazê xwe cihê wan xilas bim dadigirin dibin ji wan kar. Hûn dadigirin dibine gund vêce. Erê. Hûn birê hev in ne wisa? Kura pê hev in. Erê. Ê baş e. Wekî dî tu çi dikî? Ka ji me re behs bike tu li gund çi karî dikî? Wala îşê heywan meywan e. Bi heywan pazê xwe vanê. Tu jî bi erd re mijûl dibî? Wala em jî alî ap ma bavê xwe ne kar dikin. Hevalê te hene li gund? E hene. Hûn çi dikin bi hev re? Wala em ciwan ji xwe topê lîzin nava gund de ne. Îşê me tune bim ji xwe sekinin. Navbera we teknolojiyê çawa ye? Wala nizam ne pak e. Yanî telefon ji destê te dikeve nakeve ez wê dipirsim. Ara sira telefon lîzim. Ara sira. Wekî dî çi dikî? Wî wextê vala mayî tu çi dikî? Wala em ji xwe ara sira televizyonê seyr dikin. Topê xwe lîzin dertin ji xwe van derka ser Palan e ji xwe re wan derkanê. Ê baş e. Ev karê hûn çi dikin niha çawa ye? Hûn çi dikin vêga? Wan cihê dadigirin ji heywanê xwe re, pezê xwe re. Cihê wan xilas bin dadigirin. Ya ji xwe we dagirtiye niha hûn devê wa girê didin ne wisa? Me dagirtiye em devê wan girê didin em ê vin têxine embarê ji heywana re. Ez ez jî dikarim vî karî bikim. Çiman kar vî dikarî? Ya ji ku zanim we zêde tijî kiriye hinekî hinekî vala we tijî kiribana belkî min jî ragirtiba. Na wisa sivikekî ne giranekî. Çend kîlo ye? Wala 30, 40. 35 40 a rastî. 35 40. Yanî bi texmînî li gor dagirtinê tu dizanî çend kîlo davêje ne wisa? Nala em jî yanî gor teneka wisa diçin. Li gor teneka, tenekeyek çend kîlo davêje? Wala eseyê jî nizanim teneke jê. Erê, ê baş e. Niha ez tiştek dî ji te bipirsim. Li gund tu qet bûyî şahidê zayîna golikekî an jî heywanek din? Ê pez bûme. Yê pez. Herî zêde çend heb anîne carekî de? Dido. Di heb. Erê. We çiqas xwedî kirine ew? Me çiqas xwedî kiriye pezê me vêga sed û tiştek e. Tu ji wan hez dikî? Na. Na. Wê demê ez ez bizîvirim. Tu tu ji wan hez dikî? Erê. Erê. Tu goştê wan jî dixwî? Erê. Tu vejeteryanî dizanî çi ye? He, ê ku li heywanan dirêne. Na, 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 yê ku heywan, goştê heywanan naxwe. Heywanan naxwe. Erê. Te goşt dixwî ne wisa? He, tu difikirî ku rojekî bibî vejeteryan, goştê wan nexwî? Na. Çima? Goştê wan xweş e, çima wisa bim vejeteryan? Goşt xweş e. Tu, tu difikirî? Na wala goştê Bêje ji xwe ez hez nakim ji wan, ji xwe yanî gava ez dibînim. Goştê wan xweş e lê hema zehmetê wan zehf e. Çi zehmetiye ye? Zehmetê wan binî wan paqij dikî, ew îş mîşê wan dikî, çî ber wan û kaya wan e cihê wan e, îşê wan zehf e wala. Yanî tu dibêjî ez ewqas zehmetî dibînim yanî di dawiyê de jî bila ez bixwim goşt ne wisa? He wala eynî wisa ye. Dayê qewet be. Ji te razî be bi xêr hatin. Sax bin spas. Bawer ke tu ji tandûrê tê yî. E wala ji tandûrê tê. Bêhna nanê germ hat em jî li dû hatin rastî te hatin. Çava, ser çava. Ka ew naxwin? Em ê bixwin. Wala em ê bixwin nabêjin na. Tandûr li ku ye? Wala va vir e. Li paş ma he. Tê biçî malê? E wala zê harim em malê. Pa em nan li ji xwe re lê dixin em gund in firûn û mirûn tune kayê bajara em jî ji xwe re nanê xwe lê dixin zarok hene. Ê baş e ka tu teştê bide min em bi hev re herine malê. Niha ji me re behsa çêkirina nanê tenûrê bike hinekî. Ê wala em hevîrê xwe dikin û hevîr wisa tirş dibe inca em tên tandûra xwe dadidin û sor dikin ka firûnê inca nanê xwe me em lê dixin yanî. Arvan yê we yan û li derva distînin? Arvan derva distînin. Eger genimê me heye em difiroşin em arvanê hazir tînin. Ê çima ku genimê hûn diçînin hûn bihêrînin ne çêtir e? Ê wela ma yê din e ji daha delal e. Delaltir e. Yanî ji me re delaltir e em hîn bûne zarok û yê din naxwin. Berê tişta ez dizanim nanê ku meriv bi xwe biçandana ew çêtir bû. Wela rast e û daha çêtir e jî saliq jî her tiştî jî înca zarokî vî zemanê pirî ek bûne û yê dinê naxwin. Qayîl nabin bi yê din. Wela pê qayîl nabin. Pekî ji bo û nan lê bidin çiqas ûn wext disekinin heya tirş be? Wela du siheta waneka dimîne yanî sihetek û nîv du sihet dimîne. Înca ser xelqê ye qomaya xe zehf tê xê zû tirş dibe. Erê ûn maya zêde dixinê de? Wela normal yanê ka du siheta wan ez dimînim a. Du saeta disekinin dûre agirê xwe dadidin. Inca girêkê xwe hevîrê xwe deytînî dikî wisa ka girêka û inca tînî wext tandûra xwe dadî sor bû inca tu çî lê dixî. Herî dawî jî. Her carê sê tandûra min lê dixina. Ev tandûra çenda ye va li milê min? Ev naka ya so ya di dua ya hê yek maye. Hê yeka din maye. Ê baş e ka em vêya bibin em ê li yê din jî binêrin. Hûn çawa in, baş in? Em baş in, hema hûn baş bin, canê we sax bê, hûn ser çavê me hatin. Sax bê, em spas dikin, em dikarin te nas bikin? Welle navê min Zekiya ye. Dayika Zekiya, tu ji Bolindê yî? Ez welle ema ji Bolindê me. Yanî hema bêje sankî nîv ji Bolindê nîv ne ji. Bolindê û ciyekî din e. Mesela wê çi ye? Welle mesela wê pêşî em Zivingê bûn. Em hêja hatine Bolindê. Û ji gundê Zivingê hatin. Ji gundê Zivingê hatine. Va mala me 27 sal em hatine vê derê. 27 sal. Erê çi bû sebeb ku hûn hatine Bolindê? Walla em û mala xwe em qetiyan em hatine virê. Erê yanî zilamê we ji mal bavê xwe veqetiya? Eh ji mala bavê xwe veqetiya em na malê de jî zaf man û zarokê me qey zêde çêbûn me lev nekir em derketin. Zivingê dûr e ji vê dê? Na na Zivingê ne dûr e walla hava divê ew jî gundekî Di me wir de heye 20 deqa ku te wala yanî 5 deqe tu bi erebê here 5 deqe jî ne zehf dûr e. Erê wala. Ê ka behsa wextê berê bike ji me re. Piştî ku hûn ji Zivingê hatine vê derê we çi kir, we jiyana xwe çawa berdewam kir? Wala me jiyana xwe Xwedê wekîl e em Zivingê hatin em hatine vê derê me titûn datanî em diçûne titûnê serê şeveqê li mêjê hê tariya sibê me li mêja sibê dikirin wala azan dida em ê rabûna biçûna titûnê. Me avdanî kiriye û me şitila datanî. Ji xwe tûna me jev nediqetiya. Salek û 12 me tûn jev nediqetiya. Xwedê me nanê me nanê şîrîn nedixwar. Erê. Me titûn datanî. Piştî ku titûn xilas bû zarokê me inca rabûn hinik mezin bûn me zarok çûne Stenbolê û em jî li vê derê man. Me dev ji pas jî berda wele me pas jî qelandin pas xweyî nakin. Em tû dikin em dîşka xweyî dikin û şamiya xweyî dikin û. Erê. Niha piştî ku we titûn diçand û radikir, we piştî wê çi dikir? Ê wala piştî wêna ji xwe ji ev nediqetiya me piştî wêna padê dihate payîzî. Na na ez behsa ew kê dikim ew pelê titinê ez bawer im berê di malan de dikirin şaran hildidan piştre hişk dikirin. Ew pelê titinê ji xwe me yê titûna xwe av da û bi titûna me çêdibû me diçû diçinî dixiste şalka tanî me dixiste bayle me tanî û dihat me dikire şerît me dadiqeland dadileqand çatî me çêdikirin û me dadileqand û heta hişk dibû me inca li ax li goma dixist. Me li goma dixist piştî ku ew titûna me dihate vî çaxê çila nerm dibû me dibir danî dîsa me eynî wisa vedikir dikire destik. Belê. Av li gund hebû wî wextî? Na, av tune bû. Av vê paşiyê dereng hat ew ava gund kaniyê kawa li binê wê mala xwe ariye me ji wê kaniyê me teva av ji xwe re ji wir danî. Hinek ê malê dînemo hebûn ew jî encix têriya wan dikirin pezmezê wan hebû. Me çû avê ji xwe re ji kaniyê tanî. Qîskê me hebûn. Çûn avê tanîn. Apo çi dike? Apo baş e wele wî jî. Wele tişt nekiriye apo nekiriye me kiriye. Ê got tiştê me kiribê me û qîzka û zaroka û wan me kiriye. Tu dibêjî hew navî heye. Erê navî heye. Bila deng neçê de. Erê deng naçe ne li male ji xwe. Ne li Em rehet xeber din nexwe. Rehet xeber din Xwedê ne li male çûye Batmanê. Erê wele. Ê Xwedê ev we bila ba bila Xwedê wekîle me vî me vî dîtiye. Tiştê me wextê xwe derbas kiriye me vî derbas kiriye. Ê baş e, ev herêma Reşkota di alî mêvanperweriyê de jî navdar e. Ji bo vê hûn dikarin çi bibêjin? Erê welleh ji bo vêna jî welleh çi mêvanê tên dîsa jî hûn ser sera û ser çavan dibê ser sera û ser çavan tînin. Xwedê mêvanê me tên em şamiya şer jê dikin, em berxa şer jê dikin, em savarî goştê raxistî çê dikin, em vala dikine ser tepsiya tînine xênî li ser kuçik çê dikin wisa bîneke xweş jê tê û em tînin tînine xênî mêvanê me tê serî zaf kêfa me tê. Ê baş e em spas dikin. Heye gotineka we dawî ji me re bibêjin? Welleh hîn canê we sa ne welleh bi Xwedê inca tiştê ku me dîtiye ev me. Gotina dawî gelek ez jî pas dikim welleh gotina dawî ev e baş xwe mêç. Ê baş e. Bi xatirî we gava Apo ji Batmanê hat silavê me jî lê bikin. Ser çavê min. Ser çavê min soxra xêrê û ser çavê me hatin. Niha em li ser tirba Filîtê Quto ne. Tişta ku Filîtê Quto. Dikir Filîtê Quto ku navê derket di Radyo Êrîvanê de ji gelek stran û kilama re bû mijar. Çîroka wî çi ye? Tu dikarî ji me re behs bikî? Wala çîroka wî nake biraziyê wî Sihîd daîma ji min re digot tirba Sihîd ji van vê dirê ye apê Filît apê wî ye. Weka ku me sa kir ku gotine tarîxeka kevn e 100-200 sal berê ye. Ji alê Bilîsê Etmanka eşîretî hene ji wê derê Koçber bûne, malê xwe anîne, feqîrî hebûye veya xwe xelayî bûye, bi dewara bi ga barê wan xwê bûne anîne deştê vê derê, anîne ser kaniya Badereşê, Filît jî li vî gundê hanê dima, Filît jî çûye wê derê, bi hev û dinê îca xerac xwestibe nexwestibe dîrokeka kevn e, Tartişmîş hebûne, xeberê wan hevzitê hev çûne, li hev û din xistine, Filît li wê derê hatiye kuştin. Piştî ku hatiye kuştin, hewara kirine Rişkota, hewara Rişkota ji Bolindê lê xistiye çûye ba Dereşê li van eşîra Etmanka ku dibêjin li wan xistine, bi salxê ku digotin 60 heftê mêr ji wan hatine kuştin. Tiştê hebûne tev hatine kuştin, yek ji wan xilas bûye, weka me sah kiriye yek ji wan xilas bûye. Dîroka Filît hingê înca evan li serê ev kilam dîrok hatiye gotin heta hatiye gihîştiye me. Dîroka Filît ez hevqa zanim. Baş e, em spas dikin. Ez bawer im di heman demê de bavê Fexro jî divê. Bavê Ferxo ev jî apê bavê Fexro ye, a tirba wî jî wal dera hane, min bavê Fexro dîtiye, em cînarê hev bûn deh 15 sal a. Ez deh 12 13 salî bûme di 1963 de çûye ser dilovaniya xwe. Ê baş e, ka em herin ser tirba bavê Fexro jî û dû re sohbeta xwe berdewam bikin. Şemê di gofrî tola olim hatî kawar wanê xwe. Daniel Kanya Bader Şila Sirabê Şevrimini Daniel Kanya Bader Şila Sirabê Divê dê xudo gelo gere dîsa el xirabê Şevrimini Belê temaşevanên hêja. Vêga jî em li ser tirba bavê Fexro ne. Niha em ê ji Apê Hecî Îbrahîm hîn bibin bê ka çîroka wî jî çi ye. Apê Îbrahîm dikarî ji me re behsa çîroka bavê Fexro jî bikî? Bavê Fexro hevalê hêja 1925 a wextê îsyana Şêx Seîd Ataturk hema bêje Fermana Kurda jî rakiribû. Her eşîrekê girt û li a dixist. Her eşîrekê girt û wê xilas kir li a di. Eynî sîstema sed sal berê çawa bû vêga jî eynî bûyî li ser Kurda dike sîstema Tirkiye Cumhuriyetî. Di wî çaxî de Sînka ve hatin ser Rişkota ku ê li Rişkota xin. Min çîroka wî got yê birayê wî nake Rezo ê mezin birayê Sebrî bavê Fexro li Zercil zewicî bû. Eskerê Tirk hat, top da erdê û li qesrê li wan xist. Sê top li qesrê xistin, sê qatê taqê anîne xwarê, taqek ma. Têrek fişekê wan hebûn xwe berdane hewşê, hewşa wan hingê bi kevira bû, vêga jî kevir in. Û li hev xistin. Li hev xistin werhasil hewara reşkota çû top rakirin ji wê derê. Piştî ku top rakirin Rişkota yanî Qereblûta malbata Qereblût zanibû ku ê dewlet bi ser wan ve bigire wê li wan xe. Di arê de çiqas çûbe ez nizanim. Mehek be, di meh be, 20 roj be. Dewletê bi ser wan ve girt. Ewana jî tidarikê xwe kir li vî qêreyî li hev xistin. Deh 12 mêr ji malbata wan hatine kuştin. Êpê esker jî hatibû kuştin. Û esker hat Bolindê şewtand, Hiznamîrê şewtand, Newalê şewtand û ev jî reviyan bi alê çiya ve. Ji xwe çiyayê Kurdistanê daîma bûne piştgêriya Kurda kirine. Çûne Selîbê, li Selîbê birayê wan î biçûk ev Yaho çûbû be heşîra Eşîra Bekira, Eşîra Bekira jî tê li wê derê li hev dixin. Werhasila îne ke ew alaya esker. Mehû dikin sê heb jê difiltin digot Baqî Begê filtiye, Emînê Ahmed û eskerek. Jê filtîne ev alaya dinê kompîle yox kirine çûye. Bavê Fexriya jî Sebrî di hingê de jî hê zewiciye. Ji tîrkevankê zewiciye, navê jina wî Xanim e, qîzeka wî heye Fexriya ku em bi Fexro Fexriya. Yanî di rastiyê de Fexriya ye û ne wisa? Fexriya ye di rastiyê de. Min zaf wê dîtiye berî deh 15 sala rehmet kir. Fexriya ye, qîza wî ew tenê bûye Hacîkê Hecî Ezo ew jî ji malbata Sebrî û Yaho wana be yanî a Qereblût aîlesiyê bûye. Li ser wînakê ev kilam ku bûne mehkûm û reviyan û çûne xetê Fransa hingê di xetê de bûye, li Sûrî bûye, sibirga Fransa bûye. Li wê derê deh 15 sal mane. Ev ê jî Hacîkê Hecî Ezo ev kilam li ser bavê Fexriya gotiye. Zanî çîroka wî ev bûye ku ji ber mehkû bûne û fîrar bûne û koçber bûne û gundê wan asta sê neqla şewitandine vir. Evî Seîd ji min re digot apê Seîd digot wextê ku efû derket em ê werin ev derekê qomutanê Fransa got neçin dewleta Tirk bêbav e bextê wî tune wellay wê we bikuje wellay wê we îdam bike kir ne ku got me got em ê herin got de herin bextê Fransa ji we re be. Bextê Fransa ji we re be çi wexta li we bû pêsîr tengî we zordestî dît birevin dîsa werne vê derê. Îca ku têne virê ev cara di duwa dîsa li wana ew dikin. Digo evî got Sebrî got mezinekî te dî her heremeka her eşîreka sê çar bav tê de hene di wê eşîrê de. Li vê sê çar gundê mala xalo hene mezinê wan Osmanê Temo ye. Dişîne pey Osman dibê Osman were em herine Sûrî wê dewlet we bi xenêqe dibê welleh em nayên heyra me çi kiriye ji dewletê. Naçe. Dişîne pey Mihemed Axa. Mihemed Axa normal îlişkiya wî û Sebrî bi hev re bûye ku ji Şêxdo da bûye ji wir zewiciye. Xanim Şêxdodî ye ji alê Silîvan e Tîrkevankê ye. Ew jî Cewab nade, dibê wela em nayên. Mihemed Axa Kepolî, bavê vî Mehmûd Kepolî ku vêga Sora dibêjin, ew jî naçe. Çîne pey Xelîlê Misto Ahmedê Silo mezinê Bekira, eşîra Bekira. Ji wan re dêjin, ew jî naçin werhasil. Bi kurtayî em bêjin ev direvin diçine Sûrî. Esker davêje Mêrîna û Xîlka 28 heba ji wan digire vêga dibêjin guharey kuştiya ha di wir de serê pozê qêrek û dibêjin 28 heba ji wan digirin her 27 heb jî didine qurşûnê dîzin mîş dikin. Davêjne ser Mihemed Axa, Mihemed Axayê bavê Mahmûd Axa Kepolî dibine Xarfêtê wî jî dixenêqin. Davêjne ser Xelîlê Misto Ahmedê Silo mezinê Bekira. Wan jî dibin Xarpêtê dixerêqin. Wan teva edam kirin. Ê edam kirin kirin evê mey Rişkotî jî mezinê mara xalo ku di Osmanê Temo wan a 28 heba jî ji wan a wan jî înfaz kirin. Çîroka Rişkota kurtayî ev. Yanî em dikarin bibêjin ku hem çîrokeka zordestiyê hem jî çîrokeka wê zilma ku tê kirin rêya berxwedanê ye. Ne wisa ye? Eyn wisa ye.